Umer Dembaş, hêzên volkana Feratê niha çi qasî dûrî bajarokê Eyn Îsa ne û ev bajarok ji bo wan çi qasî giring e? Belê dembaş Şehiyan, piştî ku hêzên di odeya operasyonên volkana Ferata doh gundên derdora gundê Abû Serrê û navçeyên derdora wê ku girîng in di aliyê leşkerî kirin, tenê li pêş wan ji aliyê Kobanî ve em bêjin ji aliyê rojavayê herêma Til Ebyed ve û başûr ve ber bi başûr ve bajarokê Eyn Îsê yê girîng e. Her wiha ji aliyê rojhilat ve jî şervanên YPG ji aliyê herêma Serêkaniyê û Cezîrê ve nêzîkî li bajarokê Silûk kirine. Ew jî bajarokeke bi ser herêma Til Ebyed ve ye. Ev her du navçe girîng mane li dora Til Ebyed ku were dorpêçkirin bi temamî û tenê bajarê Til Ebyed bimîne. Ji bo wergirtina zanyariyên zêdetir Li ser operasyonên Volkana Ferat li wî alî ana berdevkê fermî yê hêzên Odeya Volkana Ferat Şervan Derwîş li gel me ye. Piştî ku we Abû Sirrê kontrol kir armanca we ku de ye? Hûn dixwazin ber bi bajarê Til Ebyed biçin lê ango berê we bi Eyn Îsê de ye. Niha wek hûn zanin berî demekê me hemla rizgarkirina Girê Spî elan kiribû. Li gor wê hemlê em teqrîben ji wê şexê heta niha nêzîkî 20 25 gund hatine rizgarkirin. Yanî hemleyê me netîceyê hemleyê me baş bûn. Ji xwe taybet min ji sînorê Ebû Sirra wî alî milê Çuqura milê Çortanaka wî alî nêzîkî sih 40 kîlometre heye em were pêş de diçin. Tabî armanca me em kanibin yanî hejmareke zêde mendîqê rizgar bikin û ber bi armancê xwe ya stratejî herin. Li gorî ku em dibînin li wî alî de jî YPG pêş de tê nêzîkî li Silûk kiriye. Ti hevkarî planê we heye ku hûn bi hev re dorpêş bikin, bi hev bikin pêş ku hûn bajarê Til Ebyed kevin? Tabî va tiştek ekîd e. Wek ku di hemleyên wî alî quwetên Hesekê û yên Til Temirê û Serêkanê hinek nuqte de gihîştine hevdu û cihayê Ebdilezîzê rizgar kirin. Em ê jî were bigihîne hevdê. Ew pîlanê me bi hevdu re yanî em muşterek hevdu re xebatekê dikin. Li gor wê ku wir derê şer dibe vê alî jî şerekî ew dibe. Ema quweta zêde li wî alî ew nêzîkî Silûk bûne teqrîben du kîlometre sê kîlometre li ber bajarekê Silûk bûne. Ji xwe em bixwazin bêjin yanî ehemiyeta Silûk ya eskerî ji ya Girê Spî Til Ebyed muhimtir e. Yanî ji xwe ku eger Silûk bikeve ji xwe Til Ebyed bê tesîr dimîne. Em ji vî alî ku bigihîne bajarê Eyn Îsa ji xwe ew bi temamî dikevine hîsarê dikevine çemberekê. Niha em. Bi hevpeymaniya navdewletî re yanî peywendiyê we, hevkariyê we çi asteye de? Wana çirê kesk ji we re vê xistiye ji bo kontrolkirina bajarê Til Ebyed? Niha mewdû ne bajarokê Til Ebyed tenê. Niha em bixwazin belkî belkî fermî nebe û kesekî nebe ema li gor hêzên hevpeymana dewletî quweta yekê ya erdê ku sîqet girtî bi îradeke mezin, bi xebateke mezin pêş ve diçe ji xwe hêza Burkanên Furat e. Ev sîqeta girtiye. Yani em karin bêjin ku ne bi rengekî fermî ye jî em parçek ji vê hevpeymanê ne. Yani bi hevdara vê xebatê dikin, bi hevdara vê rizgarkirinê va bi mentiqî ku em rizgar dikin dimeşîne. Mewda me jî yani wek Burkan Furat ne tenê Girê Spî, mentiqî tir jî em ê bi hevdara berdewam bine. Yani mewda tenê ne ku em karin yani aşkere jî bêjim. Belkî ne fermî bê ema hêza ku li erdê tenê bi hevpeymanê re xwedî sîqet e, xwedî îrade û bi erdê pêş ve diçe Burkan Furat e. Baş e. Ev tawanên ku li dijî we têne kirin bi taybetî ji aliyê rayedarên dewleta Tirkiyê ve ku dibêjin hêzên volkana Ferata şervanên YPG ereban ji gundên wan koçber dikin. Heta çi radeye ev tawan rast e ne rast e çi ser erdê dibe? Na ev tuhmana pir alî xwe ne. Niha tu bixwazî em dikarin bêjin hêza Burkan Furat piraniya xwe ev hêza ku pêş diçe ji xwe Fesaîlê Şemsê Şemal, Cêşê Siwar, Siwara Reqa ew zarokên mentiqê ne ye. Ne ne mentiqe ev xwe zarokên mentiqê karin miletê xwe hejir bikin. Ji xwe ev tiştê ku penaberiyê ku çêdibe ew ê ku çêdibe netîceke tebîî ya şer e. Em karin bêjin hîn xeta me sînor de mentiqê gundên Kurd e hîn nêzîkî 100 gundî zêdetir vala ye mentiqeke mayîna ne mentiqe. Baş e ev ev çend rojê borî de li gorî Tirkiyê ku ragihandiye derdora 9000 kes Ji xelkê Ereb belkî di nêv wan de hin Kurd hebin derbasî Tirkiyê dibine deriyê sînorî re. Ev xelka ji ber çi dirive yanî ku ne tirs bê ne ew bê ji bo çi di nêrîna we de di hunî tenê dibêjin 2000 kes derbas bûye. Mentiqe mentiqeke şer e. Kesên sivîl nikarin mentiqa şer de bin. Yanî me jî bangawazî kiriye. Ev mentiqên şer in. Me bilgêje me têne gundê Hiriye vî alî hene gund hene vî alî ne. DAIŞ nayê. Mimkun e zarok hiştibin herê em kesên medenî tê de mecbûr hiştiye ji bo ku dernekevin ji bo bibine mertalên zêdî. Yanî bangawaziya me ev derketina ev medeniyane ne tiştekî xe ew e. Ji bo ku xwe biparêzin, ji bo ku nêne lîstoka, ji bo ku nebe qurbanî vî şerî Ev derketin tiştekî tebîî ye. Me ji berê ji wan kiriye. Tim mişkileyê me bi kesekî milet re tune ye. Em hatine eslen milet ji vî zilmê DAIŞ xelas bikin. Û ev derketina medenî ji xwe mentiqên şer mecbûr însanên medenî karin xwe parêzin, malê xwe parêzin ji menatiqê xwe derbikevin. Deqê ku me ewlebûn çêbibe, ew şurûtên ku jiyanê ava bibin. Em karin vê DAIŞ'ê têk bibin, vê her kes miezez bikerin vegerê malê xwe ye. Ew erebên ku gundê xwe terikînin derdikevin, hûn pişt re dikevin ê kê hûn malê wan, tiştê wan li pişt wan diparêzin. Haya we ji vê yekê heye? Em jî dibêjin bira her kes were bi çavê xwe bibîne, ew kesên ku bi çavê xwe bibînin. Ev kesê ku dikevine wan mentîqanan min jî wer got, ew bi xwe zarokên wan e, yanî zarokên wê mentîqê ne. Ti mişkileyê ku meselê talanê û meselê ew tiştekî were. Li dawiyê her sê aliyê Til Ebyad de hûn çi qasî nêzîkî bajarê Til Ebyad in her sê aliyan de? Ez çiqa wî alî nêzîkî Silûk, bajareke Silûk nêzîkî 12-13 kîlometre nêzîkî Til Ebyad e. Şervanên YPG û hêzên hevbeş ê were Lîwa Tehrîre û ew ê tir wî alî Alî serê kanê ve nêzîkî sê kîlometre nêzîkî Silûk in. Em jî li vê derê nêzîkî 18 kîlometre nêzîkî Girê Spî ne û dixwe dorê 10 kîlometre nêzîkî bajarokê Eyn Îsê ne. Bi temamî rewş niha niha welê ye. Spas gelekî. Belê şehiyan gorî ku me guhdarî kirî li berdevkê fermî yê hêzên di odaya dî bajarê Til Ebyed em dikarin bêjin hema hema dorpêşkirî ye tenê baliyê başûr ve maye. Piştî ku ew ji were dorpêşkirin bajarê Til Ebyed bi tevahî tê dorpêşkirin û tenê DAIŞ di Omer Kalo, peyamnêrê Rûdawê li gundê Şêran yê Rojavayê Kurdistanê, tu bi şêweyekî zindî digel me bûyî, zor spas bo te û mêvanê digel.